Careke din rêveberiya PD sifkatî bi mejiyê alîgirên xwe û rayegiştiya Kurdî dike û dibin duruşmên ji bo danpêdaneke navdewletî radigihîne ku wan nivîzgeha nûneratiya xwe li Swêsrayê vekiriye. Lê Wezareta Derve ya Welatê Swêsrayê nûçeya vekirina ofîsa PD li Cinêfê red kir. Berpirsên rêveberiya PD belav kirin ku wan nivîzgeha nûneratiya xwe li bajarê Cinêfê yê Swêsrayê vekiriye û ragihandin ku ev yekê wateyê dide welatên cîhanê danpêdanê bi rêveberiya wan dike. Lê birova jî wan daxuyaniyan, Wezareta Derve ya Welatê Swêsrayê nûçeya vekirina ofîsa PD li Cinêfê red kir. Jêderên ragihandinê yên Swêsrayê belav kirin ku PD komeleyek li gorî yasaya sivîl ya Welatê Swêsrayê vekiriye û ji alî xwe ve berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Swêsrayê tekez kir ku tu ofîsên nûneratiya PD li Swêsrayê nehatiye vekirin. Serbar kir ku komeleyek hatiye avekirin ew jî li gorî yasaya sivîl ya welatê wan û ew komele nûneratiya fermiye. Her kesek li gorî vê yasayê dikare bi azadî û bi bê rixsat komele damezrîne. Lê ya balkêş ku rêveberiya PD dibêje yek ji armancên vekirina nivîzgeha nûneratiya wan li Swêsrayê eşkerekirina binpêkirinên li dijî mirovatiyê di demekê de koçekdarên PD her kesê neha nerîn be ji wan re çarenivîsa wî revandine wekû bidehan ji çalakvan û siyasetmedarên ji alî wan ve hatine revandin yan jî dê dibin îşkenceyeka hovane de jiyana xwe ji dest bide. Mîna şehîd Emîn Îsa El-Elî yê ku dibin îşkenceyeka hovane de di zindanên Qesedê û Peyedê de jiyana xwe ji dest da. Rêveberiya PD bi van daxuyanî û duruşm û gotinên xwe sifkatiyê bi mejiyê alîgirên xwe dike nexasim li gorî jêderan ku PD bi PKK ve ya ku navê wê di lîsteya terorîstan de ye girê daye û xizmeta siyaset û armancên PKK li Rojavayê Kurdistanê dike. Diriya revandina çalakvan, siyasetmedar û zarokên jêr 18 salî. Lê di heman demê de gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di wê baweriyê de ne ku projeya PD li Rojavayê Kurdistanê di jatiya mafê gelê Kurd e nexasim ku bi hezaran ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji ber binpêkirinên PD û durustkirina krîzan û ferzkirina ideolojiya xwe û birina zarok û ciwanan ji bo leşkeriya neçar koçber bûne. û daxwaza rawestandina wan kiryaran û derxistina PKK di cihê derxistina daxuyaniyên dûr ji rastiyê dikin da ku aramî li deverê çêbe û xelk vegerin li ser mal û milkên xwe ji ber ku ji dema PD desthilat ji rejîma Sûriye wergirtiye û taneha karê li ser terorkirina jiyana siyasî û ji navbirina her pêngavekê xizmeta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dike.